Em Duhokê ne, êdî fîstîvala Semayê ya Duhokê hêşta jî berdewama roja xwe ya duwem de. Êdî ew mêvanê di nava fîstîvalê de em bînîn herêkê di biwarekê de xizmeteke zêde kirî. Armanca hemiya jî parastina kelepor û kultur û ziman û çanda Kurdî ye. Gelek car em strana li gel xwe dibêjin yan jî heta dîwana jî êdî peyvek, du peyv, sê peyv ya çarê ji bîra me diçit. Ya ji hemiyê giringtir nivîsandina van strana ye da ku parastî bin ji nifşekî bo nifşekê dî. Yek ji wan kesatiyên ku li her çar parçeyên Kurdistanê xizmeteke zêde kirî heta muzexaneke wî jî ya keleporî ya folklorî jî heye. Mamostayekî ezîz ku ew jî mêvanê Duhokê. Ev xwe hemî xel yanê ne mêvan in, xudanê di malê ne. Seyda Goyan, mamosta Seyda tu gelek gelek xêr hatî. Serçavan Em gelek. dijî Seydayê Seyda hema. Estağfurullah. Tu gelek Navê xêr min ez wisa hatime naskirin. Wey her bijî. Û navê min ne wekî învan e, înwan e. Ne înwan e, Seyda Navê ye. resen e di nasnameya resmî de ji Seyda Goyan e. Hema hey maşallah vêja Seydayê di folklorî de. Belê. Di folklornasiyê û nivîseriyê de. Tesîra nav ji heye. Heye. Erê. Ha rastî jî Ez heye. bawer dikim yanî. Karîgeriya navan li ser xisletê însanan çêdibe. Yanî ke navê min Jivan e divê jivanên min gele bin. Jivan yanî mew'ed. Yanî taybetmendiyekî li gorî navê te mutleqa heye. Ay. Cez gele cara bala min diçîne ew kesên mêvan, kesên ezîzên wek we cil û bergên wan wextê mirovî ji dîr ve balkêş in. Ev e cil û bergên kî ve ne, şala kî ve ye? Ev e cil û bergên Rojhilatê Kurdistan e. Biraderekî ji Rojhilat hatiye. Tamîna min Merîwan e ez dibêjim. Lê Soran in yani cilûbergî Soranî ye. Seydayê aliyê Bakur e û cilûbergên Rojhilat û Soran berxwe kiriye û evrike jî li Duhokê ye. Belê. Em di warê çand û hunerê de cilûbergan de ziman de madem ki em mişterekên hevbeş in ferq nake ha Rojhilat ha Rojava. Ferq nîne. Semayên me jî wek hev in yan jêk dûr in? Sema ji hev cuda ne, ji baş e ku ji hev cuda ciyawaz bin, cora cora bin, ji bona ku ew reng wekî kulîlkên biharê xemla xwe didin Kurd û Kurdistanê. Ey maşallah. Ev rike jî rastî jî gelek van di roja me gelek kulîlk û gul dîtin ji ber cil û bergên resen yên Kurdî. Parastina semayê bi rêka stranê, bi rêka folklorî em çîn bêjîn rast e yan jî tiştek cuda ye. Meselen êdî sema li aliyekî hatiye yan jî berî stranê hatiye, stran jî li aliyekê din hatiye vêk ketîne. Wala hevdu temam dike. Yek û du temam dike. Yanî du helqeyên sema bê stran, stran ji bê ew nabe. Bê sema Wextê tu stran bêjî mutlaqa Wicûda wê te hereket bike. Dansa bê muzîk jî, bê stran jî dansekî wekî dînan e. Ancak dîn yanî ji xwe re. Ev çi ye ji xwe re dehwa de? Belê belê. Yanî hevdu temam dike. Lê ez dibêjim kevintirîn stran e. Çunku eger stran nebe ew tevger nakeve leşê însanan û ew pêşketin û geşepêdan çênabe. Baş e nîbîneka we jî heye di nava stranên kurdî yên folklorî de. Şamîranê eger em bo nimûne behs bikîn û nivîsîn jî wekirîne. Nîgeriya te di nava vê stranê de çi bûye? Ez hez dikim hema guhdarî jî bikim. Were nuke êdî hemî mêvan jûr vene, bica em vêrî jî bikîne dîlan. Strana Şamîranê di di dîroka çanda kurdî de kevintirîn stran e halî hazir ê ku derket. Kevintirîn stran e bi nivîsîn dest me ketibit. Yanî hosa em bêjin. Belê belê. Ev e Ta ji ji beriya zayînê 1800 900 salan ji ji dewleta ji 1800 sala beriya zayînê Şamîran. Ji Urartuyan tê. Şamîran an ji Semîramîs yan keça Qiralê Urartuyanê yan jî xwişka bawer ke keça keça Urartuye em wisa dizanin. Dibêjin bank hildêraye li bajarê Wanê ew paytexta Urartuyan jî Wan bû. Dibêje heçî bikare qenala avê bênitin bo bo Wanê bo şerê Wanê ez ê keça xwe bidim. Semîramîs. Belê belê ez ê Semîramîs bidim. Ê ketine nav hewldana ên ku em bêjin dewlemendê wan û kes xwe dibînin ketin nav pêşbirkê û li ser yekî sekinî û 50 kîlometr yanî dora 30 40 50 kîlometr dûrî Wanê qenal dikişînin ji Ebekê ji navçeya. Wanê navçek nehat bîra min. Yanî Elbak e bawer ke. Kîrê? Elbak. Elbak. Belê. Ê. Belkî ez xelet bim lê qas ez zanim ji Elbakê hat. Bes ya girêk yanî pişt her straneke wisa folklorî çîrokeke rastî heye, dastanek heye. 40 kîlometre bila bila 40 kîlometre be ji Wanê dûr ew qana dikolin tênin bo Wanê. Û serkeftî be. Belê belê. Bêje ya ku ez heşt varyantên meqamên Şamîranê dizanim. Heşta. Mimkîn e zêdetir jî bin. Li her bajarekî li gorî xwe meqam, meqam û reqsa wî jî heye. Ê. Lê ya resen paras ê hatî parastin li navçeya me Goyan e. Li navçeya Goyanê Goyan ku tu ji lê dayik bûyî Seyda Vica ez hez dikim guhdariya Şamîranê bikîn bi wê şêwazê ku te nivîsandiye. Eva ku 1800 sal beriya zayînê. Beriya zayînê belê. Lê Allah. Belê bêje ev stran heta niha hatiye. Maşallah. Wextê dawet jî dikin wekî ew şepola bihrê ne li Heka çawa kenala avê înayî. Be çap. Govenda wî jî eynê wisa ne. Tenê li navçeya Goyan ew leyîstik wisa dileyîzin derên dî normal wekî dî hema direqise xwe da. Aliyê me yê duwekî ji Şamîranê dikin bes bawer ke ez nizanim ka bi zebit weke ew Goyan an cuda ye. Wextê gava xwe lê din ew şepola avê ya dira çap. Şamîran ê. Ew meqameke ez dibêjim de heşt varyan meqamê wî ez dizanim. Yê jêk cuda. Belê. Ya ji hemiyê ciwantir li defter kîş meqam e. Lê ya min ez dibêjim wekî orîjînal resen ya wekî em bêjin ew pêlên avê li bîra mirov têne ya me goyiyan e. Şamiranê şamiranê malay bavê şamiranê Cokêşana ji behrawanê malay bavê şamiranê 300 kîsên mêlê danê malay bavê şamiranê Şamê lingê xwe wisa lê didin. Gelek taybet e. Wisa diçin û şûn ve tên. Eyne wekî ew şepol û pêlên avê dibe çap û hêdî wisa şer dikin. Gelek tiştê me mixabinî ve hatiye dizîn. Ji xwarinê bigire, ji welat û bajêr bigire, ji cil bigire. Sema û dîlanên me jî hatîne dizîn. Ez te pirsekî wisa kir bala min nû kişand. Ez bawer nakim belkî di reqs û dîlanên me de gelê hinde hatibe dizînî jî lê reseniya xwe parastiye. Tişta ku destkarî li çand û huner û nirxê netewayetiya gelê Kurd nehatî kirin, nekarîn ku destkarî lê bikin dengbêjî ye. Dengbêjî ye. Rastî jî dengbêjiya te gelek gelek taybet e. Te hîç bihîstiye dengbêjî wela Celal Güzel ser Xwedê efû neke. Ewî hinek meqamên Kurdî wergerandiye Tirkî lê negirt. Weke em bêjin ew zemqê negirt. Neşiya. Neşiya. Kes jî Hemû neşiya. mal wê derê heta mir mal wê derê. Ji wê çend lê stranên me govend yanî folklora me melodiya wî gelek gelek hatiye dizîn. Melodî hatiye dizîn. Belê melodî hatiye dizîn. Wergerandine Tirkî an ji Erebî an ji Farsî lê zêdetir li Tirkiye û bi destê me Kurdan jî yanî ew hunermendokên. Baş e da folklor û heta sema û dîlan awazên me ne dizîn fîstavalê tosa heta çiqas giring in em bikaribin biparêzîn em bêjine dinyayê ev ya me ye. Wala yanî sema gov aniza ev sema di geriya min de naçe xwar. Govend xweştir e lefte. Yanî govend e, govend hinekî ew sema bîranînin ayînî. Zay mêvanê min jî gelek cara ev ev têbîniye dan. Belê belê yanî ez hatim vê derê min sema zanî. Sema. Govend e. Bi soranî helperkê ye, bi zazakî tîkanî ye. Tîkanî. Dîlan jî heye? Hele bê? Dîlan. Dîlan, belê. Dîlan wekî govend şemsiye ye, sîwan e. Ew dîlan jî bi tilî tê dîlan, belê. Lê tu bi mil, daweta mil tu nikarî bêje ev dîlan e. Govend. Erê. Yanî govend ya şemî Belê, govend sêwan e, sêwana ya tevgeya hereketê ya dansê ye. Gelek gelek spas bo te. Min hez kir ez wê bersivê ji wergirim lê dema me kurt e. Seyda Goyan tu gelek gelek bi xêr hatî dubare ji bo Kurdistan û Duhokê pîviyayekê em zîzî hosa te bînîn pîviyayekê em vê carê serdana muzexana te jî bikînin li navçe. İnşallah derî vekiriye ji Kurd û Kurdistanê re. Gelek spas bo te. Gelek sağ ol, spas. Gel wet berdewam î êdî vegereyan ji bo studyoyê û Fîstîvala Duhokê ya Semayê berdewam be.